Her çkas ev demeke. Taybet ji alî hin sazî û dam û dezgehên medenî ve li dibistanên Tirkiye bo hilbijartina dersên Kurdî, xebatên bo agahedarî û handanê bênemeşandin jî tê diyar kirin ku dewlet bo perwerdehiya zimanê Kurdî hejmara pêwîst ya mamosteyan erkdar nake. û ji aliyê din jî ji ber asîmîlasyonê jî her ku diçe hejmara Kurdî axivên li Tirkiye kêmtir dibe. Li Stenbolê bo balkişandin û her wiha bo avakirina têkoşîneke hevpar di vê derbarê de bi serpereştiya Hez Kurdê komxebatek çû serî. Peymana Lozaneyê. Sazî û şexsê Kurd ku li ser zimanê Kurdî çarekî dikin an dixebitin di nav wan da têkilîkî xurt çê bibe û ji bo rojê pêş me çalekî ewhan bidomin me navê dersa Kurdî û daxwazên mafê ziman li ser wî navê bi wî mijarî me îro komxebetkî çêkir. Di komxebatê de taybet, diwarê handan û perwerdehiya serzimanê Kurdî, astengiyên li pêşiya wê, helwesta dewleta Tirkiye ya li dijî Kurdan û ziman û her wiha li hember vê helwestê jî sernavên wek qels û lawaziya derbarê dam û dezgehên Kurdan de derkete pêş. Mafê me hene ji bo ku em bikaribin rûmeta xwe biparêzin. Şerefa xwe biparêzin, kerameta xwe biparêzin, namûsa xwe biparêzin, divê em ji bindestiya Tirk û Ereb û Farisan derkevin, desthilat û dezgehên xwe ava bikin, da ku zimanê me jî ji holê ranebe. Meseleyekî siyasî dibînim. Yani bikaranîna mafê ziman, bikaranîna mafê netewî vegirê de. Eger tu wek netew bê statî bû, bê maf bî, tu nikarî çand û ziman û hunera xwe jî bi gorî dilê xwe pêşve bibî. Li gel kampîneyên hilbijartina zimanê Kurdî, Wezareta Perwerdehiya Tirkiye ragihandibû ku di serdema perwerdehiya 2021 û 2022 de bi giştî li Tirkiye 20.265 xwendekaran dersên kurmancî û zazakî hilbijartine. Her wiha li gel vê hejmarê dîsa heman salî ji aliyê dewletê ve bo kurmancî dido, bo zazakî jî tenê yek mamoste hatiye erkdar kirin. Li aliyê din, xemxûr û çalaktêrên zimanê Kurdî diyar dikin ku heta zimanê Kurdî nebe zimanê bazar, perwerdehî û kolanê ne pêkane ku li Tirkiye mirov behsa asûyeke ronak bike bo zimanê Kurdî. Azad Altun, Kurdistan 24, Stenbol.